Di mijareke din de jî Zanîngeha El Şerq îro bi daxuyaniyekê ragihand ku xebatkarên di saziyên Rêveberiya Xweser de cih girtine û navber dane xwendinê dikarin xwendina xwe temam bikin. Meclisa Zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi hevrêziya li gel Rêveberiya Xweser bi giştînameyekê derfeta temamkirina lîsansê da xwendekaran. Zanîngeha El Şerq a li kantona Reqqayê têkildarî giştînameyê daxuyaniyek da. Zanîngeha El Şerq di daxuyaniya xwe de diyar kir ku pêvajoya yekem a giştînameyê bi dawî bûye û wan niha dest bi pêvajoya duyemîn kiriye. Ew jî kom an jî komkirina nava ye. Zanîngehê destnîşan kir ku li gorî baş, beş û derfetên heyî yên di her zanîngehekê de navên xwendekaran hatine tomarkirin û dabeşkirin. Hat heta niha di Zanîngeha El Şerq de 97 nav hatine tomarkirin. Zanîngeha El Şerq di dawiyê de bang li xwendekaran kir ku berê xwe bidin zanîngehê, navên xwe tomar bikin û belgeyên pêwîst pêşkêş bikin da ku proseya xwe ya xwendinê temam bikin. حسب الاختصاصات الموجودة وحسب الإمكانيات في كل جامعة وصلت الأسماء إلى كل جامعة وصلنا حوالي 79 اسم.